Spêde baş Serko Seher. Wala ez xwe gelekî baş im. Hêvîdar im ên jî gelek sax û selamet bin. Yanî piştî ev pêla befir barîn û baranbarînê xelkê deverê bi giştî wekî min yê baş e. Yanî nûçeyê gelek xweş bi wan hene ji ber ku ev pêlên baranbarîn û befir barînê Ew gelek dilxweş kirine çunkî salên derbasbûyî ji ber heşke salê gelek qeleqî û dilnerehetî bi wan çêbû lê ev sala ji ber ku pêlên baranbarînê berdewam in û befirbarînê jî ku pêşbînî tê kirin va roja dest pê biketeve dîsan nûçeyeke dilxweşker e. Ez nûke yê li êk ji bingehên Rêveberiya Saxlemiya Rêveberiya Çandina Akrê Min divêtin ez behsî amarê ev sala bikim yê çandina germî ka aya ev sala piştî ku ew pêlên baranbarînê barîn Çend genim hatine çandin me mêvanekî heye endazyar û hem jî berpirsê ragihandina Rêveberiya Çandina Akirê endazyar Karwan Cemal endazyar zor spas bo vê derfetê. Eger em behsî amarê ev sala bikin yani piştî ku te dît çend pêlên baranbarînê hat û piştîngê beferbarîn ew dîvdaçûnê hûn kirî bû meselê amarê ka pêşbînî kin ev sala çend donemê Erdî genim pê hat bê çandin. Lalêngo heta nû ke derencam çi bûne? Belê, wekî hûn zanin pêla baranê ev sale geleka baş bû. Ev e jî ya bûye dilxweşker bû cûtiyarê me yê deverê. Taben baran çimkî berhemê me yanî îhtîmalê ser vê baranê diket genim, nexasime genim. Û ev sala me em pêşbînî dikin ku ev sala rêjeka zor a germî hatiye çandin. Em pêşbînî dikin heta nêzîkî 160,000 dunemê erdî li devera Akrê hatine çandin. Enda zor ev jimare wek ku te behs kir 160,000 dunem. Êkem care li Akrê te de yanî pêşbînî te te kir yan berî nûke jî ev jimare hebû? Taben ev sala Yekem car e yanî ev rêje hatiye çandin. Ew jî ber pêla boranê ku ev sala yanî pêleka baş hatî. Ji ev xir bîte eger hindê ku cûtyarê me genmî ev sala zêdetir nisbet bar û pê re bête çandin. Endazer bi hukmê hindê ku tu şarezayî vî barî de ew barana pêwîst ew barî tu wextê xwe de hat yan gîro bû yan dirûst bû? Ne li wextê xwe de hat. Yanî pêleka baş hat wextê xwe de hat. Ev çend pêle teqrîben du sê pêlekê tên û înşallah di berdewamî jî bît baran û dê berhemê genmî ev sala heta nûke gelekî baş e. Endazyar eger ciyawaz ke sala çûyî der hesab bikin jimarek çend yanî cudahî çend bû ya par û ev sala? Gelek. Par me teqrîben nêzîkî 113,000 heta 120,000 dûnema danabû. Ew jî ber hişkesaliyê temen kartêkirineka yanî xirab ser berhemê genimî bû. Yanî ew rêja me diviya ew nehat. Ja ev sala eger gerwir ger par bikin ev sala çêtir ger par. Wekî tu dibêjî 113,000 heta 120,000 berhemê genimî çend bûye sala çûyî? Belê berhemê me ez bêjim eger pêşbînî kem ez bêjim berhemê întacê gehişt bi teqrîben nêzîkî 45,000 tana. Yani em şin bijin ev sala teqrîben car û nîva dê ziyatır bîtin? İnşallah ev sala em pêşbînî kem berhem dê baş bît. Belê. Endazyar gelek carê behsê hindê dikin ku rêveberiya Kiştukalê yan çandinê çi harîkarî da cotiyar e meselen wekû seredana meydanî yan biçine wêrê yan harîkariya wan bikin yan babetên kîmyayî meselen tu zanî nûke gelek giran in. Belê me em temen em xizmetkarê cotiyarê dixwîne çimkî îhtîmada me ser cotiyar e rastî me her her yanî dest me ve bêr yanî her harîkariyek bît erdî bît seredanek bît em hazirîn ku harîkariya cotiyarê xwe bikin. Çi nahiye mesela eger şîretek bît an ewdiyek bît em amade ne. Endazyar kertê çandinê li Akrê pêş ve çûye yan wekî xwe maye yan baştir bûye yan paş ve çûye. Yani bi giştî eger em behs. Kertê çandinê Akrê sal sal ya pêş ve çît. Yani eger em berê xwe bidenê berhemê me yê sal sal yê zêde dibît. Nexwasme Hokar çi ye eger? Hokar yanî hokar gelek in. Yani yekê ji wa Wek hikûmet harîkariya wî diket yanî çi nahiya ve bît madî bît manewiyê bît yek û taban ax û ax û xaka devera Akrê gelekî guncaye bo hemû berhemî. Îcar çi genim bît çi berhemê dî bît. Endazyar gelek spas bo vê derfetê. Spas. Belê ew awa dîtî Seher Ser ku berpirsê ragihandina rêveberiya Çandina Akrê bo behsê amarê ev sale çandina germî kir ku rêja wê gelek zêde bû. Sala derbasbûyî 113 heta 120 hezar donem bû. Pêşbîniya wan ev sal bû 160,000 dûnem e ku ev jî nûçeyeke xweş e bi xelkê deverê û behsî babetê pêşveçûna kertê çandinê kir sînorê qeza Akrê ku em zanîn Akrê geleka dewremend e li gelek berhemên cuda cuda û Akrê van deh salên derbasbûyî de bazdan û pêşveçûnê mezin xwe ve dîtiye di rûyê çandinê de bi taybetî hinatina berhemê navxweyî bo parêzgehên Kurdistanê. و هەم ژی وەڵاتن دەرڤە. دەستەکانت خۆش بێت دڵی برین سپاس بۆ میوانە بەڕێزەکەشت خوا ئیشەڵڵا بەرەکەت خاتە زەوی و زار و بەروبوومی سەرجەم جوتیاران و باخدارانمان ئیشەڵڵا ئارەقی ناوچاوانیان کاتێ دێتە خوارو نەڵێن ئاخ بۆ ئەمەنە هیلاکن بڵێن لە خوا بەزیابێ بەروبوومی ئەمساڵ باش بوو.